Galaya filma derhiner Kurtuluş Baştimar ab navê Jibilî Çiyayan şahat nînin. Piştî Amedê di 29 Îlonê da li sînemaya Kadıköyê ya Stenbolê hat lidarxistin. Elaqe û beşdariya bo filmê gelekî zêde bû. Babamın sesi, babamın yazdıkları. Hiçbir şey yok elimde onlara dair. Filma Jibilî Çiyayan şahat nînin behsa salên notî, kuştinên kiryar nediyar, valakirina gundan û qedexeyên li bajarên Kurdan dike. Film di sala 2024 da li bajarê Wanê di şertên dijwar ên zivistanê de hatiye kişandin. Dağlardan başka tanık yok. Ev film hawara aştiye ye. Dengeke ji bo aştiya olan dide. Me ev film li ser rastiyên ku li herêma me di qewmin çêkiriye. Di heyameke ku behsa aştî biratî û jiyana demokratîk têkirin de nîşandana vê filmê ji bo pêvajoya aştiyê şahediya sînemayê ye. Bir tanıklıktır. از پر کیف خوشم از اولیوی آبیجم از حب که هستیارم جیم تشتي راستي تشتغل ما بشارتنا تشتغل ما ديتي لما نديتي از خوازم كو ام حمه ويا تماشا بكن و ام ببینن Dayikên aştiye endama şanda İmraliye ya Dem Partiye Pervin Buldan, hejmareke nivîskar, rojnameger û siyasetmedarên Kurd beşdarî galaya filmê bûn. Güzel bir film, Kurtuluş Bey'in. Filmeke pir min gelek jî hes kir. Keda derhêner û lîstikvanan saxbe. Bi rastî jî em bi vê filmê çûn salên nuhatî. Ya rast min de filmê xwe de xwe jî dît. Min parçeyên jiyana xwe têde dît. Film olarak izledim. Kurdê me çi diye, kışxanî zaman. Film jî tişkî pir baş bû. Yani devamlı ama filmê aha jî dixwazin. Derhêner, lîstikvan û coğrafyaya filmê, herçiqas Kurdî be jî. Film piranî bi zimanê Tirkî hatiye kişandin, kêm diyalogên bi Kurdî hene. Kêmasiya bikaranîna zimanê Kurdî, ji aliyê hin temaşevanan ve hate rexnekirin. Film bi Kurdî ba xweş dibû. Gelek emek danê. Di wextê tiştekî heta merî bi wî zimanê ew neke wî mesaja ku dide naçe ciyê xwe. Bi rastî emekî pir girîng heye. Pir xweş bû demkî em giriyan çavê me tije bû demkî hakikatê herema me anîn ziman. Kağıt üzerinde o sahneyi çekmek bizim... Duyemîn filma Kurtuluş Baştimar a bi navê Jibilî Çiyayan şahat nînin. Ku navê orijinal bi Tirkî dağlardan başka tanık yok e. Dê ji sisiyê cotmeyê şûnva. Li sînemayên Tirkiye were nîşandan. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.